Belê temaşevanên hêja di pirsa rûbirûbûna koronayê de welatên dinyayê ketin nava ezmûneke ku nifşê niha tu caran di jiyana xwe de nedîtibû. Ji siyasetmedaran bigire heta civaknas û derûnnasan, ji pisporên nexweşiyên veguhêz bigire heta yên nexweşiyên sîngê û henasedanê. Kes nikare heta niha texmîna meheke din bike. Kesek bi zelalî pêşiya xwe nabîne. Ragihandina Ewropî jî rojane cihekî berfereh dide rexne, şaşî û kêmaniyên ku di rûbirûbûna koronayê de hatine kirin û têne kirin. Weke nimûne, Yekîtiya Ewropa bi taybetî jî Komîsyona Ewropa bi wê yekê tê tometbarkirin ku di dema xwe de tedbîr wernegirtin û hemahengî di nava welatên endam de çênekir. Bi taybetî welatên weke Îtalya û Îspanya ku di rewşeke gelekî giran de ne, Yekîtiya Ewropa bi xemsariyê tometbar dikin, didin zanîn ku alîkariya pêwîst ji aliyê wê yekîtiyê ve ji wan re nehatiye pêşkêşkirin, ew neçar mane di vê di van şert û mercên zehmet de birînên xwe bi destê xwe bipêçin. Li beramberî vê yekê welatên weke Almanya û Hollanda jî Îtalya û Îspanya bi wernegirtina tedbîran di dema xwe de tometbar dikin. Li gora ragihandina Ewropî, hikûmeta sosyalîst ya Pedro Sanchez li Îspanyayê di destpêka belavbûna vayrusê de pandemî cidî wernegirtiye, bi derengî dest bi wergirtina tedbîran kiriye. Her wiha Di dema xwe de kelûpelên pêwîst yên tenduristî jî berdest nekirine. Ventîlator ango amûrên oksîjenê, cilûbergên taybet yên parastina karmendên tenduristiyê û kîtên testan yên destnîşankirina korona li tu welatî ne li gorî daxwaz û pêwîstiyê ne. Çîn niha bûye çavkaniya serekî ji bo berhemanîna kelûpelên tenduristî li dinyayê. Yek ji rexneyên din ku li Îspanya tê kirin, xemsariya wê ya li hemberî malên kal û pîran bû. Li gora ragihandina Ewropî, yek ji şaşiyên ku nayê efûkirin û divê hesabê wê were pirsîn, bêxwedîhiştina hejmareke zêde ya kal û pîran bû ku bû sedema mirina hejmareke zêde ji wan. Li ser textên xwe li malên kal û pîran canê xwe ji dest dan. Tîrên rexneyan bêguman Almanyayê jî li xwe digirin. Almanya tê gotin ku bi derengî tedbîr wergirtine. Dibistan dereng hatine girtin, geştên asmanî bo welatên ku vayrûs li wan belav bûbû dereng hatine rawestandin ji aliyê hikûmeta Almanyayê ve. Rêwiyên balefiran li balefirgehên Almanyayê di pişkinînên taybet re derbas nebûne berî ku vayrûs li wir belav bibe. Rêwî bi riya otobusan bo termînalên balefirgehan dihatine veguhestin. Piştî ku rewş giran bû, Almanya geştên wan welatên derveyî Yekîtiya Ewropayê rawestandin, dibistan girtin, her wiha daxwaz jî kir ku xelk ji malên xwe dernekevin. Di şerê rûbirûbûna koronayê de pêwîstiya Almanya bi 17,000 perestarên din heye di roja me ya îro de ji bo bikaribe xizmeteke baştir pêşkêşî nexweşan bike. Li gora ragihandina Ewropî, pirraniya welatên endamên Yekîtiya Ewropa hejmara nexweş û miriyan rast nabêjin. Wê yekê jî vedigerînin ser çend sedeman. Yek ji wan sedeman ew e miriyên ku li malên xwe dimirin nayêne tomarkirin, nabêjin ev mirî ji ber koronayê mirine. Sedema duwemîn, Miriyên ku testên koronayê bo wan nehatine kirin nayêne tomarkirin. Eger hat û canê xwe ji dest dan jî weke mirineke asayî têne tomarkirin. Sedema sêyemîn, miriyên ku di malên kal û pîran de dimirin ew jî weke miriyên ji ber koronayê nayêne tomarkirin. Ev hejmareke ji wan rexneyan e ku di ragihandina Ewropî de li welatên endamên wê yekîtiyê têne kirin.